Birêz Mustafa Reşîd, lêkolînvan û nivîskarê Kurd, tu jî zanî ku gera heştan ya danûstandinên Cenevre li ser paşeroja Sûriye dest pê dikin. Tu wekî hemwelatiyekî Sûriyê, Kurdek ji Rojava, tu ji bo danûstandina çi hêvî dikî? Heta niha jî navê Kurda derbaz nabe. Gelo vê yekê çawa dibînî? Bi rastî jî rewşeke gelek gelek seyr e li Sûriyeyê. Yanê piştî ku ewqas opozîsyona Sûrî xwe vir de wê de bata di dawiyê de ev şer têk çû, di şer de têk çû. Yê ku li meydanê man îro em karin bêjin rejîma Sûrî li aliyekî mayî û ya dijî Qesedê ye. Qesedê yanê ku di Kurd û yên hevalbendên wan li meydanê mane. Lê mixabin di warê siyasî de, di warê siyasî de bi tenê li ew prosesa Cinevrê ku ku bi rêva diçe ev civîna 80 ye. Heya niha jî Kurd nehatine vexwendin û ne jî giranahiyek ji wan re heye. Û yê ku hatine vexwendin jî belkî li ser navê opozisyonê ne ew Kurdên ku tu giranahiya wan li ser erdê tune ye. Yanî ji ber wê rewşeka gelek gelek ne ne dirust e û bi taybetî jî ji bo Kurda ev danûstandinê ku çêdibin ez bawer nakim ew encamek jê derkeve û hem jî wekû min got diviya bû Kurd bi giranahî têkevin ji ber ku li ser erdê hêz û quwet in. Baş e çi ye asteng ku Kurd li wê derê nayên heta niha nehatine vexwendin? Tu dibêjî ev danûstandin serketî nabin hêzên li erdê tune ne çima yanî? Bi rastî li hêlekê de gelek qehremanî û gelek fedakarî em didin û Kurd bi vayê di şerê dijî terorê de serketin paytextê DAIŞ'ê rûxandin Reqa û niha jî Dêrizorê û hindik mayî ku DAIŞ ji ser axa Sûriyê winda bibe. Bi tenê li parêzgeha Idlibê bi rastî rêxistina terorîst ya Cebhet Nusre maye ku ew jî bi ser bi qaîde ye. Lê ti kes ewa wê nake. Lê sedemên ku Kurd heya niha nayên ew nayên pejirandin ji hêlekê de dewleta Tirkiyê bi giranahiya xwe bi giranahiya xwe bi her ewî bi her şêweyî hewl dide ku Kurdan ji vî prosesî bi dûr bixe. Kurd jî bi rastî heya niha di warê diplomasî de ne di wê hêz û quwetê de ne, yanê nehatine pejirandin em bêjin di qada navneteweyî de nehatine pejirandin ku vê ewa dijî vê propaganda Tirkiye ku dike ku vê propaganda ew ê bişkînin yanê wê vê perdê bişkînin û bikaribin di van civîna de beşdar bibin. Baş e, baş e Kekê Mistefa. Ji bo bêbandorkirina Tirkiye gerekê Kurd çi bikin? Kurd yanê çi bikin ku ev ew astenga ew nerazîbûna Tirkiye nerm bikin pêşî? Rast e, rast e. Bi bîr û baweriya min ew argumentên ku Tirkiye dibêje û li alemê belav dike, em xistine pozîsyoneka nedurist. Em xistine pozîsyoneka wisa wek ku em tevgereka komûnîstî, radîkal û nizanim çi ne li Rojhilata Navîn û wisa propagandayê dike. Lê ev ne cihê me ye. Em tevgereka rizgarîxwaz, Rizgarîxwaz in, tevgereka modern û nûjen in, li dijî kevneperestiyê ne, li dijî terorê ne û ev ne ew ê cihê me ye. Yanê ji alîkî de din de jî bi rastî ji bo Kurda jî lêvegerek bi bîr û baweriya wan pêwîst e. Kurd divê di siyaseta xwe de lêvegerekê carekê bikin. Vê hereketa me di sedsala hîn di dawiya sedsala bîsta de dest pê kir. Helbet wê hîngê cîhan bi awayekî din bû. Yanê hin durişm û hin sloganên me belkî divê yanê li gor demê werin werin guhertin. Di vir de hinek kêmasiya Kurdan helbet heye. Wek çi? Wek çi? Wek sloganên çi zanim çi zanim li ser îdeolojiya hên ew ê bûn îdeolojiya kevin û rêyeka çep û radîkal belkî tiştê wisa hebûn di destpêkê de. Lê îro îro tevgera tevgera me tevgera Kurdan tevgereka modern û nûjen yanê hem Baş e Kekê Mustafa yanê bi nerîna te tu dibêjî modern û nûjen yanê ka nikare ji bîra giştiye cîhanê re bide fehmkirin. Di vir de kemahî heye gelo. Tu li Ewropa salên dirêj li Almanya dijî, Ewropa dijî, civaka Almanî baş nas dikî. Yanî wêneyekî Kurdan, taybetî jî Kurdên Rojava çawa li civaka Almanî çêbûye? Kurd gereke alavên çi rengê kar bînin ku xwe bidine fehmkirinê? Bi rastî gerek ew ê biguherin. Yanê niha li cem dewleta Alman wekû min got li gor alên ku têne hildan hin caran gava Kurd derdikevin em bêjin wekû ala Partiya Komûnîst jî hinek dikevin nav wan. Lê eva yanê ne ku em bêjin ew e lê yanê bîr û baya giştî, bîr û raya giştî ya Almanî wan tiştana dibîne. Wan alan dibîne û Kurdan bi wî awayî li ser wê li yanê li ser wî alî dihejmêre. Û Kurd jî yanê bala xwe nadin vî tiştî, nabêjin wellehî em ne em ne partiyeke komûnîst in û em ne jî ew in. Bala xwe nadinê wek dibên yanê bi hatine li gel me derdikevin xwepêşandanan. Ji ber wê jî dewleta Alman di sala 93 de yanê Rêxistinên hem hin al, hin al û hin durişm qedexe kirine û Kurd jî ew nakin. Yanê hên jî wan durişmna hildidin û ji ber wê jî yanê tiştên bi bîr û baweriya min gelek sade û besît in. Divêt Kurd va tiştana yanê biguherin ne hewceyê yanê ew tiştana yanî yek ji wan wek nimûne bi bîr û baweriya min ala Ernekê ye. Ernek di 21 Adara 85 de hat duristkirin wê hîngê ji hin hêzan wekû Heya Kemal Burqayê û nizanim kî jî di nav de bûn wê hîngê alek wê hîngê çêkirin û di wê al wê ala jî ew ala li Almanya qedexe ye lê li ba ewê yanî li piştî hereketê ew al wergirt û berdewam kir bi sedema ku şehîdê me di bin vê alê de hene û tiştên wisa. Lê bi bîr û baweriya min yanî çareserkirina van pirsan li gel Almanya asan e, ne ne tiştekî zehmet e eger eger Kurd vî vê van pirsgirêkan baş nas bikin. Baş e careke din em bizivirin Cenevre. Te got qas fedakarî dane, şehîd dane, bedele mezin dane. Wekî din Kurd di ku derê de gereke xwe baştir bikin, xurttir bikin, destê xwe xurttir bikin ku di qadên navnetewî de, qadên dîplomatîk de temsîliyeta wan hebe, nûnertiya wan hebe. Yanî niha di rastiyê de Kurd li gel li Rojavayê wek ku helo hemû alem dizane li gel hêzên koalîsyona navneteweyî bi bi serpereştiya Amerîka di şerekî gelek gelek dijwar de li dijî terorê beşdar in û heya niha jî serkeftî ne. Îro pozîsyona Kurda di qawa cîhanî de divêt tevgereka rizgarîxwaz, nûjen, pêşverû gerek pozîsyoneka wisa be û ne ku wek ku Tirkiyê me dixwaze têxe wê quncikê wek tevgereka radîkal û çep û nizanim dixwazin komûnîzmê bînin Rojhilata Navîn. Bi rastî jî eva ne ne armanca Kurda ye û ne jî daxwaza wan e. E baş e, me got tu li Almanya dijî. Sîstema Almanya sîstemeke federalî ye. Rêvebiriyên xwecihê gelek desthilat hene. Niha sîstemeke Kurda li erdê li gel hevalbendên xwe damezrandine. Piştî tecrübe kantonê tu yek ji wan kesanekî berî her kesî te peşniyar kiribû sîstema kantonê. Niha jî sîstema federalîzme berfireh li Bakurê Sûriyê. Yanî çima dewleta Alman pirtir piştgirî nade Kurda? Kurd, Kurd sekûler in, Almanî ne. Komên din yên etnîkî, olî dihewînin, hembêz dikin. Gelo çima Almanya serî de û dewletên Ewropî pirtir piştgirî nadin Kurdan? Yanê bi rastî Almanya ne li dijî wê tiştî ye. De Almanya wê tiştî baş dibîne, Almanya bi xwe jî dewleteka federal e. Lê weko min got, ew pirsgirêkên ku hebûn di salê 93 de ew tiştên ku pêk hatin, yanê divêt Kurd jî Kurd jî di wir de hinekê siyaseteka nerm bi kar bînin. Yanê li ba me Kurda tê gotin gerek eger hevalekî te gavekê ber te hat, gerek tu jî gavekê ber wî herî. Ne tu bêjî na ez ê li cihê xwe biskinim, gerek yê din ber min werin. Yanê di vir de divêt Însan di siyasetê de divêt ew bikaribe yanê tişt kompromîsekî bike yan jî ber hevdû here. Yani ez dibêjim li Almanya ew tişt asan e eger Kurd hinekê siyaseteka nerm bikaribin bajo. Baş e peywendiya te û kesên mîna te lêkolînvan, nivîskar, rewşenbîr niha rêvebiriya Xweseriya Demokrat li Berlînê heye, li Almanya heye gelo hûn hevdû nabînin? Vexwendin ji we re naye ku hûn werin rûnin nêrîna xwe ji wan re bêjin, tecrûbeyê xwe bidin xizmeta wan? Na, nexêr. Bi rastî ez şexsî na, bi rastî di destpêkê de ez li Berlînê dijiyam. Li Berlînê jî nawenda yan em karin bêjin siyasetê ye. Di wa tiştana de ez gelek beşdar bûm lê niha ez bi xwe ne li Berlînê me ez li bajarekî biçûk im ser sînorê Fransayê. Yanê van salên dawî de di wan danûstandina ez ne beşdar im. Lê lê tiştek heye, lê tiştek heye. Bi rastî piştî ew serkeftinên ku li ser erdê li welat pêk tên hin caran li ba hevalê me jî wek hestek çêdibe vaye em bi hêz in û em ew kirine yanê wan tiştan ewqas cidî jî nagirin ku em li ser van pirsa bisekinin. Bawer dikin bawer dikin ku beşdarbûna Kurda di şerê dijî terorê de û di van serkeftinên ku pêk tên bes e û kafî ye divê cîhan rewşa xwe ji me biguhere. Lê ne wisa ye. Divê Kurd bi xwe jî yanê hewl bidin ku werin qebûlkirin di cîhanê de. Li Herêma Kurd ev tiştê tu dibêjî li Herêma Kurdistanê ew nêrînek wiha hebû ku şerê dijî terorê piştgiriyek Kurdan re bi tevahî dide. Lê hate dîtin ku ev piştgirî tenê ji bo şerê dijî terorê ye ne bi giştî daxwaza Kurdan e. Yanê loma jî divê Kurd tecrübe çawa ji ezmûna neserketî têkçûya Herêma Kurdistanê dersa derxe ji xwe re taybetî Kurdên Rojava. Bi taybetî bi rastî jî bi rastî jî wisa ye, berî ku ku yên em bêjin bobelatek bi serê Kurdên Rojava de tê, divê baş bala xwe bidin vê tiştî. Yanê ne em bêjin vaye me me hewqas fedakarî û şehîd li dijî DAIŞ dan, xelas yanê me kerta ew ê bir, me kerta em bêjin ew ê Razîbûnê bir yan jî me kertek wisa bir ku êdî li cîhanê em yanê werin pejirandin. Na mixabin, mixabin yanê di hundirê welata bi rastî hereket gelek xurt e û gelek serkeftî ye. Gelek serkeftî ye lê di qada cîhanî de gelek gelek kêmasî heye. Ji ber wê jî yanê di warê dîplomasî de Kurd divêt weko min got lêvegere lêvegerekê li siyaseta xwe bikin, mebesta min Kurdên Rojava ne, ku da ku di qada cîhanî de weko tevgereke demokrat û nûjen û modern bên pejirandin. Lê bi gelek kesên ku diçine wê derê ew tiştên ku tu dibêjin behs kirine, dibêjin yani sîstemeke baş heye, îstîqrar heye, jin bi azadî jiyanê dikin, rêvebir dibin, Krîstiyan, Mesîhî natirsin Ji em bêjin bi jiyaneke rehet dijîn yani Tirkmen Ezîdê li başî dijîn gelek hevkarên me ji Amerîka jî çûne behsa wan dika dikin yani kesên ku biyanî diçin bi gelek bir zimanekî erênî behs dikin ku tiştek wisa heye yani di erdê de. Bi rastî jî wisa ye. Na na li ser erdê gelek baş e. Weke min got li hundirê Rojava de yanê hemû pêkhateyên ku hene çi pêkhateyên neteweyî ne yan olî ne bi rastî êdî em bêjin hişyar bûne û ewqas şa ne ji vê rewşê ewqas li ew in yanê heyanî heyanî yên ereb jî yê ku di hundir nava Qesedê de ne gelek gelek bextewar in bi vê rewşê. Û ji hêla din weko min got ev ev şoreşa Rojava hêza xwe ye hêzeka din e yanê xurt ya jî faktorekî din ê xurt ew e ku bi hev hev ewa ma yanê wekheviya di navbera mêran û jinan de eva bi xwe serê bi serê xwe şoreşeka civakî ye. Ji ber wê jî li wir temam e yanê rewş di hundirê welat de baş e. Helbet belkî hindek kêmasî hebin, belkî hinek nikarîbûn hemû kurdên ku em bêjin di nava çalakiya siyasî de bin hemû ew ê de bicivînin. Hinek hene çûne li gel heya li gel dijmin ser Tirkiyê jî kar dikin. Helbet hewayê wê tiştekî normal e yanê li her welatekî de tim wisa bû ku hinek hene tim jî dixwazin xwe davên yanê Her her li dij li dij radiwestin. Mesele ne ew e. Mesele ku em di di qada navneteweyî de, siyaseta navneteweyî de di vir de em serkeftî bin. Û di vir de kêmasiyek heye wek ku min got, divê lêvegerek çêbibe bi bîr û baweriya min. Ew her tiştên ku bên guhartin çi ne, em nikarin li vir hemiya bi nav bikin. Wek ku min belkî hin nimûne gotin, lê divê bi awayekî tevahî em bigihên wa tiştên ku divê bêne guhartin. Erê, pirsa min dawî jî ev e. Carek din dixwazim bizivirim ser Cenevrê. Hîn ev proseseke berdewam e. Yanî îhtimal heye ke Kurd hîn jî bene wexandin. Dive dem û dest Kurd çi bikin ku dengê xwe bigihînin. Her wiha li Soçî jî tevî ku hatiye paşxistin, li Soçî jî wisa xuya ye ew jî bibe platformeke girîng. Tiştekî xuya dike Rûsya dixwaze Kurdan wexwîne, lê Tirkiye nerazîbûnekî xurt nîşan daye. Yanî di demek kin de, di siberoja nêzîk de divê Kurdên Rojava çi bikin ku di wan her du qadan de amade bin? Niha li hêlekê li hêla Soçî bi bîr û baweriya min di wir de jî yanê ewa Rûsa jî ne ewqas ez baş nabînim ne durist e. Çawa kirine çûne gelek hêzên Sûrî vexwandine hinde filan partî filan partî filan partî û di nav de jî bi tenê yanê Kurd wek yek ji em bêjin ji bîsta vexwandine ku Kurdan di nav de winda bikin bi awakî di nav wê prosesî de. Yanê û li hêla din helbet Tirkiye protesto dike bi ti awayî naxwaze ku Kurd beşdar bin. Ji ber wê jî em dibînin Soçî roj bi roj ew dibe tê paşvexistin. Niha dawî dibêjin di meha dudiya de sala bê wê ew tişt ew rûniştin ya jî ew konferans pêk were. Ji ji Soçî ez tiştekî lê anê dîsa jî dîsa jî ew e ku yanê baş e yanê cara pêşî ye ku Kurdan bi fermî vedixwînin civîneke wisa. Li aliyê Cinêvrê bi rastî li vir bi bîr û baweriya min yanê here kêm diviya bo Neteweyên Yekgirtî û bi taybetî jî em bêjin dewleta Amerîka diviya bû li vir ewekî yanê hinekê li ser masê xe û bêje çima Kurd li vir ne beşdar in ji ber ku li welat faktorekî em bixwazin nexwazin faktorekî giring in. Erê, baş e. Baş e, Lêkolînvan Nivîskar Mustafa Reşîd, em pir spasiyê te dikin ku tu tev li bername Kurdvîzyon ya Dengê Amerîka bûyî, pir spas. Zor spas bo we jî, serkeftin, serçava, oxir be.